Belê gelê temaşevana gelê xwişk û birayên hêja. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala xeyri xelqi Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji Allahê re min got Rabbê alemê selat û selamên Xuda li ser pêxemberê me bin seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selat vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja ya gelê moderatora Vî mesaja min bila sabit bê wê sabitê nerakin. Ew 80 K TikTok hesabı mı Harun Can adında bir hırsız sahtekar benden çaldı. Ew hesab neyê min e bila heya wê jî hebê. Min vê dê nivîsandiya. Bu yorumu sabitley. Tamam. Erê erê gelê temaşevana ev hesabê min ê TikTokê 80 K hebû. Erê. Ew hesabê min ji min dizîna. Bila heya we jê hebe inşallah. Hadi. Belê gelê temaşevana bila haya we jê hebe. Ew hesabê min ê TikTokê ji min hatiye dizîn. Ew hineke sixtekar ji min dizîna. Erê. Erê erê gelê temaşevana em bê çi? Ka wara Cundullah. Selamu aleykum Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Xeyratî. Eyvallah Seyda. Seyda hesaba te te şunu di vekiriye. Erê ya oh, no ev hesabê min î ev nê nû e yanî erê nû nû e lê ne îro ye. Ev yo ev heyveke min vekiriye. Heyvek zêde ye. Lê ew hesabê min î 80 k ew ew hesabê min î 80 k ji min dizîn. Ew 80 k hebû ya. Ew bû 80,000. 8400 bû. Ew ji min dizîn wî Harûn Can ana di sayfa Sevda Zengîn de ye. Li wê dirê terbiyesiziya bênamûsiya dikin, xeber me bera dikin û îftîra bêbextiya li min dikin. Bi vira dibê dibê mala uzr ji te xwestiya. Dibê Seyda ozur dîlemiş kiriye. Na min ozur dîlemiş nekiriye. Hesabê min ketiye destê wa de. Îdî bi vira wilo vîdeokek çêkirina dûyî hesabê min î kevin de. Hesabê min ê ku ji min hatiye dizîn. Însanê wilo sixtekar in, dizekin ku kamê hesabê te ji te re çêkin. Min jî bawer kir û min şîfre da destê wa û hesab ji min standin. Erê wala. Seyda vana kafir in kafir yanî dijminê dîslamê ne vana. Însanê pîs in, HDP'lî ne, PKK'lî ne. Ha wilo dibê em dawa Kurd û Kurdistaniyê dikin, însanê wilo xayîn in, sixtekar in. Xeberê Însanê halo îdî wê çi Kurdistanê ava bikin? Însanê ku însanê ku îro vê diziyê bike, siba ku bikeve destê wî de wê her tiştî bidizê. Seyda ji xwe zaten niyeta bes fuhşiyat e tiştek dîtin e. Însan ne xirab in. Armanca we, A niha diçin wê dirê çêr û mêre mezin ji pêr wê pîrekê ve di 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 canlı yayınê de ji pêr wê pîrekê ve oqa pîrek û zilam bi hev re canlı yayınê dikin û xeberê pîs û fehş ji hev re dibêjin. Heya fêtî namûs bare nîna. PKK HDP nîna. Zaten gelek yorum bu. Ne namûsa ti kesî na. Haşa bête jinkê tu wisa xweşikî niza tu çawayî keyfa wê jî têt yanî. Yanî hûn a qedar însanê bênamûs in. Belê. Yanî em bo qenciya we, bo axireta we em gotinê baş dibêjin. Yanî seyda xirab e. Allah Teala bela xwe bidê wa. Allah Teala bela xwe bidê wa inşallah. Kafiret ne'letî. İnşallah di nêzîk de. Di nêzîk de belakek were serê wan. Evê ku hesabê min ê TikTokê diziya. Na ew Rênas, Rênas Botan ew hesabê min dizîna. Ew 80 ka hesab ne destê min de ya. Ji min dizîn wî Harûn Can. Ana du canlı yayına Sevdayê de ya. Wî Harûn Can hesabê min ê TikTokê ji min dizî. Wî dî di wî hesabî de vîdeo çêkiriya. Dibê wela Seyda ozur dile min kiriya. Na min ozur dile me nekiriye û ez uzrê xwe naxwazim. Seyda Lewra min haşa tu xeta Seyda nekiriye. Bila mela bila ew mela werin Seyda. uzrê xwe bixwazin. Ew bênamûsiyê dikin. Ew şerefsiziyê dikin. Ew xeber û çêra dikin. Min çêr nekirine, min xeber nekirine, min şîret kirine, min waaz kirine. Ez ê çima ez ê waaza ez ê uzr bixwazim. İnsan ne pîsê xerab in. İnsan ne hawilo ne ha. PKK, HDP. Em ne namûsa kesî ne hava ye. Belê gelê temaşevana ez bê çi. Evî Harûn Can ez ê fotoğrafî ya nişanî wekim. Harûn Can evî hesabê min dizî, evî zilamî. Avî zilamî hesabê min diziye. Ji xwe zaten yanî karê wî ser jina ye dîsa ser fuhşiyatê ye. Yanî ev çi gotiye sê de Allah'ın yasağı etmedi. Gotiya her yerde yani ozgurum. He Allah'ın yasak etmediği her yerde. Gotina wî rast e. Allah'ın yasak etmediği her yerde ben özgürüm. Ê rast e. Dera ku Allah Teala tiştê ku li me yasak nekiribe em serbest in. Lê virrat kê ka tu li gorî gotina xwe yî. Tu ne li gorî gotina xwe yî. Tu çê fahşatî û çepaliyê dikî Allah Teala tu özgür nekiriya. Ava ya çêr û fuhûş yasak kiriya. Tu çima biya wê yasaqê nakî? Sixtekarê sixtekar. Yanî sirf seyda ku mesela bikevin çavê wê jinê de yanî wesa xwe yavşamî şitkên haşa bê hesab yanî gerek çi yanî çi mesela dê çi gihî di destê we yanî seyda ji bo we çi gotiye seyda we nesîhet dikiye bo Xwedê seyda çi gotiye we Şîret li we kiriye. Duh şev Seyda lêre çend saeta bi zimanekî xwe ji bo hewe digot yanî Seyda çi gotiye we. Seyda zanî çi kevte xerîba min wê gavê ez kuas hatime yayîna wê de bi ca hosa heyecanlı bir şekilde digot werin ses qeydiya Seyda belav bûye Mela Abdullah Mela Abdullah tijekî pîs fahş kiriye ez ê wî wê paylaşmiş bikim ku ew hêdî nay nikare rûyê wî bihêtin ke biçîte hemberê insana. Yani rûyê wî namînî. Ewilo da xelk werin ha. Ewilo da Yani qena xelk werin. min jî merak kir Rast aja êdî wisa ew ê ku çi ew ê ku ew ê Zaten min ku ji zere qeder ew ê ku şüphem hesabê nebû min sere ku dizî direwe. min dengê xwe jê re şiyan min dengê xwe jê re şiyan min got ez nifira ez ê daîmîn wekim û hûn insana dizek in, hûn insana sixtekar in, hûn insana hîlevan in. Ez ê daîm nifira li we kim û şikayetî Allah Teala kim wilo dengê xwe jê re şiyan. Êdî qey a wilo behsa wa wa dikin. Allah Teala bela xwe bide we. Allah Teala bela xwe bide we inşallah. Ew hesabê min 80 ka hatiye dizîn. Evî elaqî PKK nîşanê we didetin. Bê xwe de jineke PKKlî hatiye wê dir hindek dibêjin ajan e jî zaten belîye ku ajan e seyda miletî tehrîk diketin. Bêjî em namûsa çi kesê nînin falan û bêvan. Yanî berê xwe de seyda miletê me yê Kurd berê we çi dene yanî felaketeke mezin. Yaw kê çi li we kiriye qarişim her rûna xwe re edeplî ehlaqlî bi rûna xwe re mala xwe. Hûn xwe teşhîr dikin li hemberî mêrê biyanî, mêrê zilamê di xelqê yanî çi şeref û namûsa we nîne ya. Yanî Seyda ji we re çi gotiye Seyda buha dînê Xwedê Teala dibêjîtin hewe bo Seyda ne namûsê la ne tiştekê la yanî ev e ehlaqê we kafirê dînsiz. Ya az ve yorum ya bezi sabitlemek. Aha. Seyda yanî bi rastî bar bikim duh gotinê me gel neçûne xweşiya we yanî yanî hîdayet bi destê Rabbî alemê ye. Me ji bo qenciya we me me digot. Ku me gotî serokî wa dibêjîtin jin ne ya şexsekî tine ye ya toplumê hemiyê ye. Ew ê Fadikê jî bi xwe jî digot digot jî em ne namûsa çi kesê ne. Yanî dibêjin em naheqe bibin namûsa hemû kesê. Ya zelamek hatiye wê navê wê Hakan e. Haşa tiştê wisa pîs digote yanî çû xweşiya wê. Ev e jinê Kurd a. Hey kafirê ti kafir. Belê. Allah Teala bela xwe bidê wan ka bê çi. Amin inşallah. Xwedê Teala qehra xwe li wan jî bike ew taqîbçiyê wan a fehşiyet û pîsatiya wan a dibînin dey nakin yanî. Xwedê Teala qehra xwe li Keyfa wan ji wê wan fehşetiyê re tê. Allah Teala bela xwe bidê wan keyfa wan ji fehûşê re tê. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Rênas ew virra dikin bêbextiya dikin. Ew virra dikin. Erê erê gelê temaşevana. Aleyküm selam ve Rênas rahmetullahi ve çiye Sedat berekatuhu. nabînim. Ha tamam. Ê? Niha çend heb di weşanê de ne nabînim cem min. Seyda telefona te xirab bûye na? Ya wilo di sincirê zû zû germ dibe telefon disekinê. Seyda 71 têdana. Belê gelê temaşevana ew 80 k TikTok hesabê min neyê min e ji destê min dizîn. Wî Harûn Can ana di canî yayîna Sevdayê de ya Sevda Zengîn di canî yayîna wê de ya îftîra bêbextiya li min dikin. Erê Seyda tu ji destê min nikarî dizîn. No kete ser destê wan. Nana ji bo mesela yasal işlem. Kete Ya ma kazê çilo çêkim. Ez ê li birim. Ancak li Tirkiye ez ê çilo ez ê Avokadekî ez ê li birim dikarî ew li bigirî wirim. Seyda ma çawa? Em dikarin eyarkin Seyda yanî heqê çi kesê ne hinde li hemberî İslamê Bisilmana şîddetlî bir şekilde xebera dibêjin. Yanî kafirekî di wê derê de bû Seyda navê wî çi bû? Reîs bû navê wî. Yanî gotine gele pî heqê heqê van kafiran nîne xebera bêjin Bisilmana. Yanî heqan Bisilman Seyda xurt bibin Allah hemberî Teala van Allah Teala dînsizê. bela xwe bidê wan. Belê. Yanî haşa bêje dibêjin Allah Teala Seyda li bela xwe hemberî bidê. Kurdan e. Kuruhun qurbana Kurda bin hey kafirê dibê namûs. El hember komünîst ama, el hember sosyalîst ama. Em Ene li Kurd hember in Kurd ama. em Kurdê xwediyê Misliman bê vê birayê min e. Kurdê komünîst bê sosyalîst bê ez neyarê wî me. Ez ez hejê nakim û xilas. Allah Allah. Bila wî jî werin bibine Misliman. Çima min dikine komünîst? Divê were bibe komünîst lê em nabine Misliman. Hûn bibine Misliman. Ez ê çima bibim komünîst û sosyalîst û layîq û demokrat? Ez ne komünîst im, ez ne sosyalîst im, ne layîq im, ne demokrat im. Ez ne kafir im, ez Misliman im. Hûn werin bibine Misliman. Çima ez ê werim bibime komünîst, sosyalîst, layîq, demokrat, kafir? Êkî dibêjîtin Cundullah sen de oradaydin. Belê ez li wê derê bûm min guhdar dikir yanî min bersiva wan da zaten. Ne çû xweşiya wan gotinê me ez engel kirim derê xistim. Erê, te li hesabê wan ji teqrîban. Aa. Erê. Ew Harûn Can, ew wî hesabê min dizî. Pîsek pîsek. Seyda ekseriyet zanî çi tiştin baq ew ê ku haşa xebera dibêne jina dibêjine dayîka ev ne hemû ehlê fuhşiyatê ne. Bi rastî yanî însanê Erê ku erê fuhşiyatê xeber erê dide ehlê fuhşiyatê ne ehlê zinayê ne erê yanî. Haşa erê. dibêjin ez hol dayîka te bikem ez hol jina te bikem ya ê Kurdo yanî hap tê bigihe yanî Erê. İnsanê xudanê xwe vî ehlaqî bîtin dê bo vê toplumê çawa bîte faydele? Yê ku ji namûsa xelkê re xebera din dê bo vê toplumê çawa faydelî bîtin? Allah Teala bela xwe bide. Yani Welhasil em ê we hewaleyê Allah Teala kin. her Ya Rabbi hesabê tu belakê HDP bidê û we ya PKK Rabbi de spêdê heta êvarê xebera ya dibêjine Rabbi dayikê evê ku hesabê min dizîna. Belê Seyda ne gelî temaşevana ekran qeyda min bigirin. Ekran qeydî bigirin. Ez ê ana ez ê bêjim ekran qeydiya min bigirin. Ew TikTok hesabê min. 80 K TikTok hesabê min Mela Abdullah Kurdî Xelîla wî Harûn Can û hevalekî xwe ji Edenê her du jî li Edenê navê wî Neîma. Hesabê min TikTokê bi hîla bi virra ji min standin ji min dizîn û ana êdî li ser wî hesabê min îftîra û bêbextiya dikin. Û ana çûne wê canlı yayîna Sevda Zengînê li wê dirê xeberê pîs ji min re dibêjin û heqaretê li min dikin û îftîra û bêbextiya li min dikin. Belê gelî temaşevana. Ekran qeydî bigirin. Hesabê min ê TikTokê 80 qa Ji min hatiye dizîn. Ne ê min e. Kê ji min dizî? Harûn Can, navê TikToka wî Harûn Can û hevalekî xwe ji Edenê. Her hesabê min ê TikTokê ji min dizîn û ana di wê TikTokê de îftîra bêbextiya li min dikin û niha di canlı yayîna Sevda Zengîn de ne. Li wê dirê xeberê fehş û çepal dibêjin. Zilam û pîrek nav hev de ne. Xeberê fehş û çepal çêr û mêra dikin û îftîra bêbextiya li min dikin. Allah Teala bela xwe bide wa Ez ê nifra li we kim. Her tim ez ê bêdaiya û nifra li we kim. Ya Rabbî tu heqê min ji wan re nehêle. Ya Rabbî tu belakê bêne serê we. Yê ku hesabê min ê TikTokê dizîn û yê ku ana li wê dê xebera bi min dikin. Ya Rabbî tu belakê musîbetekê bide serê we. Ya Rabbî tu belakê bide we. Ya Rabbî tu pozê we re derxê. Belê gelê temaşe vana. Tu heqê min ji wan re nehêlî. Hem îftîra û bêbextiya dikin û hem dizek û Yani sextekar in. Seyda İnsanê haşa diz her serî de tişt akum çêbî. guhê xwe daye akum min serî de guhê xwe daye yani sankî haşa Seyda zina kiriye hawasa behs dikir ha. Yani wasa digot Seyda Bêbext in insan. tiştek pîs kiriye Allah hêdî Allah. rûyê wî namînît ku got hêdî rûyê wî namînît ku bête li nav insana re. Elhamdülillah ya elhamdülillah. Ev resmen Elhamdülillah Allah îsnada Teala zinayê. Allah Xwedê Teala Teala me qehra muhafaza xwe bike. li wan ke divê ku bêbextiya li Bisilmana û xaseten Seydayê di Kurda dikin. Evet. Allah Allah. Ya Rabbi ya ilahi çi sixtekarin ya çi sixtekarin hîlevanin. Erê wala. Gelê temaşe vana ha vî hesabê min şikayet bikin. Ha vî hesabê min TikTokê şikayet bikin bira werê girtin. Nebî ha evê ku ji min dizîne ew 80 k. Ew 80 k hesab ji min dizîn. Seyda em îrtibatê gel li vê diyekê çê bikin. Gel grûbekê em ê hesabê te hemîşka bişkênin. Ê Seda te qoda xwe Ew barê kiribû. hesabê min bû. Ya min nizanî erê min qoda xwe da wa qod ser Ê numera xwedê min ser bû. Seyda tu Min çawa qod xwedî da wa. dê te Ya ya. Tu çawa xwedî dê Seyda xwedê ji te razî ma tu nizanî ku hesabê te dê biçî te. Mala te ya tu hatiye xapandinê Seyda. Pêxemberê Xwedê got êgê me bixapînî neşme ya Xwedê Teala qehra xwe li we bikêtin. Ev zanim hatiye Erê wî Harûn Can wilo bi nermayî bi munafiqtî wilo yani hîla munafiq bû dirû bû wilo xweş kir seresere xweş kir got ez ê hesabê te vekim tê hesabekî min ê dî 25 qa hebû ew hatibû girtin got ez ê wî hesabî vekim. Êdî Got hevalekî min hêkir heye, hêkir navê diza ye. Mana xwezî hingî min fêm kir vana insanê got wê diziyê bikin. İnsanê got wê diziyê bikin wê Tu dê bizanî ka hest kîne ez ê ez ê hesabê te bidim te tu sekine. Allah Teala bela xwe bide wa wa me nifral wakin. Bila ew xebera bikin, bila ew çêra bikin. Fahşatî û çepaliyê bêjin. Em jî em ê nifra bikin, em ê ya Rabbî belakê werê serê wa. Ya Rabbî belakek werê serê wa hema Di trafîk qezasîkê de, di depremekê de, di. Ew ê îşte hez kir Nexweşîkî tî belakek nedîtî. Allah Teala bênê serê we. Allah Teala bela bidê serê we. Ew û hevalê wî Edenê. Navê wî Neîm bû. Her du jî însana sixtekar bûn, dizek bûn wî diyana îftîra û bêbextiya li min dikin. Hê dibê uzr xwestiya. Ez uzr naxwazim. Min tiştek xeta nekiriye. Min guneh nekirina. Seyda Hûn hevalê fahşatiyê gotiye dikin, hûn reklama zinayê dikin, hûn çapaliyê dikin. Hûn uzr Seyda bixwazin, hûn tobe bikin. Ez uzr naxwazim. Belê. Seyda hevalê gotiye ez dikarim hesaba te bistînim ev e. Na ew Mustafa. jî hevalê kê ya? Di yayîna Ez te de mesaja gotiye. nabînim wala. Kî? Got Mustafa Ez Rêzan nabînim. Ez nabînim. Tu nas dikî Seyda wî? Gotiye ez Yekî dikarim çilo ya? hesaba te. Zilamekî Ew jî heva Mustafa Rêzan wilo fotrafê wî xwehre wilo newlo pora wî serê gustîlkî ya. belê pêş wî erebeke ye. Wilo serê wî wilo ji teref ji Belê teref ve an hatiye wilo ji kêlekê ve fotraf kişand. belê belê. Mustafa Rêzan ew jî hevalekî weke wa ew jî kafirek e. Ji xwe ha wî jî wilo ez xapandim min bawer kir ew jî yekî kafirek e lo. Ji xwe ha wa Vallahi kafirê wilo hesabê min dizîn. Ere ere ew jî kafirekî weke wî virat kî. Niha nabînim li vê dê lê ez zanim ew careke hatibû şana min. Ew jî kafirek. Kafirek ew jî. Kafir bî bariya xwe nede Seyda. Ere. Niha li vê dê nabînim. Min bi qey ew wilo fotrafê wî wilo berê wî berê wî li çapê ya. Belê. Newro. Seyda bila Kêlekê baş bixuya dike. Ha bila baş bizanin. Yani Bisilman nebe xudana. Bisilmana Amê heyra amê nifra kin. Amê nifra bikin. Valla ya Rabbî bela kê bidê serê wayê got van îftîra û bêbextiya li min dikin û hesabê min ê TikTokê ji min dizîn bi hîla ha got amê çêkin. Min jî qoda xwe da wan şîfra xwe da wan wî jî ji telefona min çiqiş kirin. Ya ma min jî nizam çilo min nizanîbû. Allah Teala bela xwe bidê wan. Sixtekar sixtekar in hîlevan in. Seyda yekî Ereb mesaj rêkî ya. Nibê çi? Gotiye Şêxî ledî sual ma re'ek ma re'eke fil eş'arî. Dibêjî Eş'ariya de maturîdiya de. Bêjî ez te eş'arî nabînim. Fikrê te ma ra'yuke fî eş'arî. Yani dibê fikrê te derheqê eş'ariya de çi ya ez wilo fê ne wê dibêjê. Belê belê ma re'ek ma re'eke çi ya? Ma ra'yuke fî eş'arî. Yani fikrê te derheqê îmamê eş'arî de çi ya? Ya ew eş'arî jî maturîdî jî evana alimê îslamê ne. Ji îslamê re xizmet kirina. Tabii xetayê wa jî wê hebin. Her alimekî her alimekî îçtihada wî rast jî heye îçtihada wî xelet jî. Axî ma ismuke? Ana wê Seyf e Seyf. Seyf ha. Seyf nahnu eş'ariyun. Ay hay dünya. Ya insanê bêbext. Gelê temaşevana. Hesabê min ê TikTokê ji min dizîn wala. Ya çima ez nikarim yoruma sabit bikim? Seyda Mustafayê dibêjî te ne ez dikarim hesaba te hilgirim bariya xwe bide min. Ê de bila ji bistênê de heydê. De herî bila ji şîfre ne destê min de ya. Şîfre destê wa de ya. De gîş kirin ser telefona xwe çêkin de herî bila ji bistênê. Belê. De bila herî ji bistênê ez ê wê çilo ez ê çi bikim? Ma tiştek destê min de nîne. Destê wa de ya. Şîfre destê wa de ya û hesabê min ji min dizîn. Ya got em ê çêkin min jî rabû şîfra xwe da wan û ji min dizîn. Allah Teala bela xwe bidê wan. Te ew hesabê min taqîb dikir? Mena ew jî gerek dibê taqîbçiyê wî bî. Sedem ew jî taqîb dikir wa. Karê herê herê lê mêzênê. Ka herê lê mêzênê bê ma lê mêzê bê ma. Eqa ziyayînê de. Vîdyoyê wî sîl kirine nekirine. Dixwaze derkeve dîsa were. Moderatorê te nîn Seda? Moderatorê min hene. Seyda me Ya telefona min sekinî ya ez nikarim tiştekî bikim. Ama Seyda vê tiştê ez vê tiştê bêjim te. Yanî tu heqa li Tirkiyeyê bo xwe abûqatekî eyar bikî yanî ew ê ku heqaretê li te dikin tu hemen mesela ew îşlemê ser çê biket. Mesela ew alî çevan we diket yanî. Ya ma ka ez ê çilo kim? Ez ê çawa bikim? Ez li vir, ew li wê dî, aydî here mehkemê were nizam çilo. Ka heqê abûqata pere filan ez nikarim bidim. Abûqat wê çi ji wake? Dewlet wê çi ji wake? Dewlet jî weke wa ji xwe misade dike. Ku dewletê misade nekiribanê wilo nedikir. Ji xwe sûncê dewletê ye. Allah Teala bela xwe bide. Ez ê wa şikayetê Allah Teala kim. Cezayê ku Allah Teala bide wa girantir e jî ê dewletê. Erê wallah. Cezayê Allah Teala girantir e. Ya Rabbî tu belakê bide serê wa. Ya Rabbî belayekê bide serê vê ku îftîra û bêbextiya li min dikin û hesabê min ê TikTokê ji min dizîne û îftîra û bêbextiya û çêr û xebera dikin. Ya Rabbî tu belakê musîbetekê bênê serê wa înşallah. Ya Rabbî tu belakê bênê serê wa. Seydayê Ereb dîsa mesajê kiriye gotiye Ehl-i Sunne vel Cema'a yextelifûne mel Eş'arî fî mesailî mekan ve wucûdullah celle celaluhu ma ra'yke? Ya o ka mesele ne dûvdirêj in. Ya mesele ne dûvdirêj in na nikarim ser wa ez biştam. Ew meselê kûr in, meselê ilmî na gerek kitêb li ber min ho bê. Ez bere min ho nikarin ha ez nikarim biştanim. Em meselê hal e, mesele ne kûr û dûvdirêj in. Belê erebîya te baş e? A elhamdulillah erebîyam baş e. Ê ka cavê bidê bêjê ev mesele peyda Ha, o zaman. na ew kurd e kurd e. Na ev jî kurd e lê kurdê me yî Rojava yan yê Kurdistanê wa ya îdî bi erebî dinivîsênin. Kurd ew jî. Em got belkî xelkê Filistînê bî. Ev erebî Filistînê No, no. Na kurmancê me nav ereban e, kurmancê me na bi erebî dinivîsênin. Na wilo iştegaliyê te jî bo ku me zehf xeber nedaya. Ez wilo pratîk nizanim xeber bidim. Lê ez fêm dikim lê pratîk nîne. Ji bo ku malum ma bi erebî zehf xeber nedaya em ne nav ereba dina. Erê erê. Gelî temaşevana min uzr ji Sevda Zengînê uzr nekiriye. Min uzr nexwestiye ez uzrê xwe jî naxwazim. Lewra min xeta nekiriye, min guneh nekiriye, min heqaret lê nekiriye, min bêedebî nekiriye, min çêr û xeberê pîs negotine, min waaz û şîret lê kirine. Bila ew tewbe bikin, ew û hevalbendê xwe bila tewbe bikin, Ew fehşatiyê zinayê reklam dikin, ew çêr û xebera dikin, wan hesabê min ê TikTokê dizî. Erê. Sen bê edeb û bê heya ne. Terbiyesiz in. Ay hay dünyayı. Ya ha însanê di vê zêhniyetê de însanê ku va partiyê siyasî ve girêdayî ne hele ê mey kurmanca HDP û PKK însanê ku pê ve girêdayî ne însane pîs û xirab in axleb axleb ha ê ku tam wilo fikrê wê ve girêdayî bin a wilo pîs in ji xêra bera dikin çêra dikin eraqê dibixwin zinayê dikin fihûşê dikin. Bêca Seyda yê ku tiştekî bêj dewan a. Diziyê dikin. Yanî xwe dikene temsîlciyê Kurda Seyda dibêjin wextê ku tu qesekî bêjî wan dibêjin ha îşte xeber xwe dikine temsîlciyê Kurda. Kuro hûn kîrê ya hûn ne Kurd in ya Kurd na har û bênamûs in. Hûn ne Kurd in. Kuro herîmiyet kafir hûn kîrê Kurd il kîrê hey dînsiz ê dînsiz. Hey îmansiz ê îmansiz. Yanî hûn kîrê Kurdewarî li kî derê. Hûn ne Kurd in. Hûn ne temsîlciyê me Kurdan e. Hûn temsîlciyê. Pîsekan e. Û qurbana vî miletê Kurd dîndar û Musliman feqîr û in, Kurd belengaz bin, şeref hey in, kafirêd kafir hûn li Kurd kî derê dîndar in, tundewarî Kurd dikî? Musliman in, Kurd ne komünîst in, Kurd ne komünîst in, Kurd ne sosyalîst in, Kurd ne laîq in, Kurd ne demokrat in, Kurd ne bênamûs in, Kurd ne qûnek in, Kurd Musliman bûn. Win ne temsîlciyê me ne. Ew xwe tenê Kurd dihesibên û yê dî jî xaîn dihesibên. Hûn ne xaîn in. Ka yorum hebin ji min re bixwîne yoruma. Ez yoruma nabînim. Seyda Mervanê dibêje ew olay kengî çêbûye? Ha ev ya sê çar ro berê. Ev sê ro berê hesabê min TikTokê ji min dizîn. Ev sê çar. Ê seyda bo cara êdî çi ca qodê xwe nede xelkê bax. Êk bêjî te şîfrek hatiye bo te filan bo min rêke. Çi ca êdî we neke. Ona min qod û şîfre min dayê da bi munafiqtî hatim. Wilo xwe kire munafiq wilo xweş kir. Rêya sixtekar Walla Seyda carekî yekî Êzidî jî ez xapandim. Daişê jî wilo kir ha. Yekî Êzidî jî Seyda ez xapandim. Got ez bûme Bisilman. Kete hesabên min da filan. Ema min zû ji dest wî hilan. Allah. Wê bu hesabê te ji te bistênê. Ha. Ew hevalê qehreman Êzidî bû. Wazê bûma Musliman. Gwaz bûma Musliman ez hevalê we me. Piştîngê min berê xwe de dî ayînekê de xebera bêjta Îslamê. Kuro min jî telefona yekî min got kafirê kafir min got tê çima tu bûye minafiq? Kafiriya xwe bike yanî. Alay min zû min zû hesab yanî Kî ji wa bû? Kî bû? Kî bû? Navê wî çi bû? Walla Xwedê navekî ecêb li ser bû seyda. Seyda yekî jî Seyda Belê. Bêje. Bakur Mardînî gotiye ya min dev ji îslamê îslam mislimantiyê berdaye ana ji bo te min sozek daye Seyda dibêjît. Bijî tu zimanê zimandirêjiyê ji jinê Kurd bikî wana ji te re namînîtin. Însan gişt te kiriye dijminê Îslamê. Ha. Seyda Seyda hûn kirine dijminê Îslamê an PKK hûn kirine dijminê Îslamê hey kafirê kafir. Seyda şev roj bêjît werin tobe bikin bibin însan û bisilman. Seyda çi dibêjî te hey kafirê dînsiz. Bakur Mardîn. Tu kafir nebayî tu da rastiyê da xeber dê. Belê tu kafirekî wekî mîna wan î be hindê tu tu hala tu meselê fam nakî. Hûn we jinê Kurd bênamûs kirin, hûn dibêjin ne namûsa kesî ne. Hûn dibêjin bila jin ne namûsa kesî bê. Ya hûn bas jinê wê Kurda ê daîm derdikevine TikTokê ê got bê em Kurd in Kurdistanî ne ji çêr û xebera ji ewretê jin û mêr bê bi tiştekî dî nabêjin. Hek ew xwe rezîl dikin ma ez wan rezîl dikim ez şîreta li wan dikim ez ê bi edeb bin bi heya bin fêtokî bin şermokî bin bi namûs bin hûn we namûsa xwe kiriye pênc qurûşa ez namûsa we diparêzim hûn namûsa xwe dikine nav linga de bin linga de. Erê erê. Erê erê em biçin. Gelê temaşevana hesabê min ê TikTokê ji min hatine dizîn. Yekî navê wî dibê Harûn Can. Harûn Can niha di canlı yayına Sevda Zengînê de ye. Di canlı yayına wê de ye xebera bi min dikin. Çêr mêra dikin, xeberê pîs dibêjin, îftîra li min dikin. Hesabê min ê TikTokê ji min diziya. Allah Teala bela xwe bide we. Hevalê Cundullah. Bele Seyda. Em çi bikin em weşanê dewam bikin. Ez niha nikarim kesî bênim ya. Nika kamera şiyandiye nizanim. Seyda Ez ê girim û telefon dîsa vekim çê dibê. telefona xwe çê bike yanî yan telefona te xirab bû Seyda. Ya nego xirab bû ya. Wilo barê wê giran e di sincirê got sincirê weşan disekinê. Yani ewa wê jî çi beleka wê tujî bûye. Erê. O zaman ew ê xwe bilgî xwe axtarmişî cihekî bike Seyda. Bele em ewlo kirin inşallah. Erê dê baş e Seyda. Neka nexwaze girim weşanê. Dê Haydi baş Xwedê e. rehetê bide û gelî temaşevana. Ew Harûn Can hesabê min ê TikTokê dizî niha di canê yayîna Sevda Zengîn de ye. Xebera û terbiyesizîya dikin, çêr û fehşatiyê dibêjin û îftîra û bêbextiya li min dikin. Ji wî hesabê min Seyda bila ev takîpçiyê di vê derê jî yê ku hez Seyda bikin bila biçine wê derê bersiva wan a bide. Da ku bizanin ka ew çi însan e. Temaşevana herin. Belê bê we hesabê Seyda diziye bê ev hesab neyê Seyda ya ew 80 ka neyê Seyda ya. Bê vî Harûn Can hesabê Seyda dizî. Seyda tiştek dî jî haşa dibêjî Seyda tiştek pîs kiriye. Yanî min guhdariya ses qaydî kir Seyda tiştekî negotiye. Seyda gotiye ewa navê Kurda xirab kir. Hûn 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 tiştê fahş dikin. Yanî Seyda bes wan nesîhet kiriye ha yani tiştekî negotiye. Haşa bi ca wisa abartmiş dikin sankî Min dengê xwe Seyda tiştekî zanê pîs kiriye. min dengê xwe min dengê xwe di WhatsAppê de ji wî dizekî re ji wî Harûnî re şiyand ew Harûnê got TikToka min dizî. Min deng jê re şiyand min nifir lê kir. Êdî wî dengê min êdî nîşan dikin. Min nifir lê kir, min nifir li wa kir, min got hûn fehş in, bêedeb in, bêheya ne dizek in, sixtekar in. Xweda Teala bela xwe bidê wan. Amîn înşallah Seyda. Dê baş e Seyda. De baş e. De haydi oğur bê ser çavara ehlen ve sehlen. Tamam. Oğur bê ser.